Berî sîh sal ez ne Kurd bûm. Gava ez ji dayik bûm, navê Xweda di guhên min de bi erebî xwendin û navê weliyan bi ser de nasnameya min bê hejandin. Ne ez bûm welî û ne jî Xweda li min derket xwedî. Xweş kirin bi min zimanê eceman, riya şaş bi min dan nîşan. Ji bo dijmin me nivîsand, zengîn kir dîroka wan. Tu kesî ez hişyar nekirim, çanda welat bi min nas nedan. Zaroktiya min cuda bû. Çîrokên daypîrê yên bi kurdî tenê hêja bû. Bêjna şahiyê li pêş me nebû, xemgînî herdem ji para dil bû. Ay felek ji bo te zinalim sirûda min bû, wateya wê ez tê nedigihîştim lê êşa wê li gorî dil bû. Me çi dikir dijmin ne razî ye. Kurdê baş di nêrîna wî de kurdê mirî ye. Kurdê bê çand û ziman nexweşekî bê hêvî ye. Îro bimrê siba bimrê li dawiyê her ew mirî ye. Zimanê me bedena me ye. Ma ji bilî me kî wê lê derkevê xwedî ye? Wêran kir mal û welat, dijminê xûnxar û perest. Kuştina me ji bo wî helal e, diyar e ji bo wî riya rast. Dorpêç kirin rengê azadî, em hiştin tim bindest. Ji ber kirin Hêviya hevjînê ku biratiyê bikujin ew mebest. Temen çû bû sîh sal, li xerîbiyê ne ti hal. Xerîbiyê ez hîn kirim, geriyam li rastiya zelal. Pênûs û pirtûk wê bimînê, xebat bike Kurdo biparêze al. Axa welat pir şêrîn e, li ser xwîn dan ap û xal. Ji nişkav de bi şev hat, li min Cibraîl hilat. Got bixwîn, min got ez nizanim. Got bixwîn, min got ez perîşan im. Got bixwîn, min got ez ne ji wan im. Got bixwîn bi navê Yezdan ê da we pênûs û ziman. Zindevista pirtûka pîroz ji wer xuya kir rastiya jiyan. Zimanê kurdî şêrîn e, ger winda bê heram bê li we şîrê diyan.